Di vê damadawiyê de êrişên çekdarên PKK li ser hêzên pêşmerge zêdetir bûne ku di çarçoveya sê rojan de du êrîş hatine encam dan. Duh roja duşemê careke din çekdarên PKK xaleke sînûrî ya hêzên pêşmerge li devera Soran armanc kir. Di vê derbarê de serokatiya desteya erkanên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand ku grûpeke ji çekdarên PKK li navçeya Soran rêbendeke hêzên pêşmerge di navbera Xilîfan û Pêxmê de armanc kir. Erkanên pêşmergeyan da zanîn ku hêzên pêşmerge beravaniya xwe kir û bersiva wê êrişê da, di encamê de qurbanî ketin bê ku zanyariyên zêdetir diyar bike. Ji alî xwe ve İdrîs İsmaîl Ebûş endamê grûpa PKK di Parlemana Kurdistanê de ragihand ku PKK plan daniye ku êrişî hêzên pêşmerge bike û kiryarên ku PKK pê radibe û êrişên encam dide wê yekê diçespîne ku PKK plan darîştiye. Navbûrî da zanîn ku Herêma Kurdistanê naxwaze robrobûn durust bibe ji ber ku Serok Mesûd Barzanî ew yek qedexe û heram kiriye. Lê kiryarên PKK ziyaneke mezin gihandiye herêmê û ew yek binpêkirineke yasayî ye ji ber ku herêm beşeke ji Iraqê ye û nabe bibe qade şer. Beriya sê rojan roja şemiyê dîsa çekdarên PKK êrişî xaleke pêşmerge li Sînûrê navçeya Amêdiyê ya parêzgeha Duhokê kir lê tu ziyan nehatin tomarkirin. Derbarê êrişa çekdarên PKK li ser hêzên pêşmergeyan, Fermandar Ferîq Cemal Êmînkî serokê desteya erkanên hêzên pêşmerge ragihand ku PKK ziyan gihandiya xaka Herêma Kurdistanê û her dem bihaneyan dide destê Tirkiyeyê û di çarçoveya êrişên xwe de PKK her dem destpêşxer bû û çendîn car karê terorîstî encam dane. Navbûrî balkişan ser wê yekê ku ji salê nûtî de çekdarên PKK dijatiya hêzên pêşmerge û Herêma Kurdistanê dikin û piştî Serok Mesûd Barzanî şerê birakujî qedexe û heram kiriye, çekdarên PKK helwesta Serok Barzanî îstiqlal dikin. Lê ew nayê wê watayê ku pêşmerge bêdeng bin û ala spî hildin û ji bo her êrişeke PKK dê bi tundî bersivê bidin. Her êrişeka ew bikin, her karekê terorîstî dijî hêzên pêşmergeyî bikin dê bersivdaneka tund hebit û her egerekê bêta pêş û her pêşhateke bêta pêş jî hêzên PKK tehemelayê mesuliyetê dikin. Di 5 Hezarana borî de jî li heman çiyayê 5 pêşmerge bi destê PKK hatibûn şehîd kirin û 6 din jî birîndar bibûn. Piştre bi çend rojan li Sînûrê derkarê Yêzaxo pêşmergeyek dema li ser erkê xwe bû şehîd ket. Herwiha di mijdara borî de jî li Çemankê hejmarek pêşmerge bi destên PKK hatibûn şehîd kirin.